Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan yên bername bi zelalî. Xweşhal bîn ku careka dî me û heweyê ku didîte ve di pêşkêşkirina xelekeka nû ya bernameyê bi zelalî de. Bîner û guhdarên berêz bernameyê bi zelalî mêvandariya mamostayê zor hêja û kesayetiyê berenyasê devera Êzdiya kak Nasir Kirêt evrûke dê dest bi bernameyê ket. Anahiya Xwedê melber e em behsê karesata Şingarê bikeyn. Em behsê hindî bikeyn ka ev karesate Êzdî hejî hindî bûn ku karesateka mîna karesata Şingarê bi serê wa de bêt. Guneha wa çi bû? Erê tête gotin ku ev e ne tenê hema tiştek bû mufacee çêbûe, belku tiştek bû rêkxistin bû hebûyîne berî hebûna vê karesatê de. Çinku hindek kes xwe qurtal kirine û hindek jî mane di nava karesatê de. Çend rastî bû heye. Dê behsê hindê keyn kî dê birînê Şingarê derman ket. Erê Êzdiya bîr û bawer bi hindê hene ku dê êk hebîtin birînê Şingarê derman ket. Erê boçî şeş sal çûn heta vê gavê ew kese ewê ku bûyîne eger yan ew kese ewên hukimranî li devera Şingarê dikir û hêlayn û hatîn heta vê gavê ew kese hîç dîv çûnek bû nebûe hîç kesayetiyekî êzdiyan heta zarokekê wa şehîda ewên ku şehîd bûyîn jî nehatiye haydarkirin ku ewê bûe eger babê te hûlê kiriye he eve me dermanê wî hosa dayê yan me hosa siza da. Hejmareka diya pisyarên wekî va dê digel mamostayê berêz Kak Nasirî hêne kirin. Heker hîn jî bi kerema xwe bîner û guhdarên me bin dê supasdar bîn. Kak Nasir tu gele bi xêr hatî ser sera ser çawa. Spas bijît. Zor zor spas. Kak Nasir em gelek naçîne tu wêrê da ka berî hingî û we çawa hay jê bû dê ev tişta çêbît. Ez hez dikim hema em li kakilka babetî bizanîn. Çîne nav kakilka babetî de ew jî hewe êzdiya piştî karesata Şingarê yan em bêjîn êzdiya bi giştî piştî karesata Şingarê çi fikir kiriye û wekû êzdî wekû netewe il vê herêmê dijîn. Hewe çawa xwe dîtiye? Hewe xwe dîtiye dê wekî berê jiyana bi rê ve çît? Hewe xwe dîtiye kesekin neteweyekin xedrek li hewe hatiye kirin? Hewa xwe dîtiye neteweyekin vêtin hîn xwe rêk bêxine bi şiklekî dî ne yê ku berî karesatê yan jî hema jiyan dê tebîî bî tu hew tiştek bû fuce çêbû bi destê kesê nebû. Belê. Spêşekê şeşemîn saliya de cînosayda Êzidiyên Şingarê berz radigirim û serê xwe li hember qurbaniyên Êzidiyê dibûne qurbaniyên vê hêrişa hovane û hemû qurbaniyên Tundûtijî û tundrewî û tîrora ayînî li cîhanê çemînim. Rastî jî pisyara te geleka giştgîr e. Boçiya giştgîr e ku mirov neşêt bersivê bide çunku bi rastî jî êzdî yek boçon nînin noker. Tu bêjî hemû xwe kiriye êk boçon û ev xwaste li bere yan ev bername yan ev şêwazê jiyanê li bere yê lê tiştê hemû êzdî ser hevra ew e ku jiyan wekî berê nabit. Ew cînosayda hosa mezin serê Êzdiya hatî, ne bi nemana DAIŞ jiyan dê asayî biteve û xelkê Êzdî bi zivirte gund û cihêd xwe hiç ku çu nebû yan tawaneka normal. Tawana cînosaydê ser astê cîhanê bi mezintirîn tawan dijî mirovatî tête danan. Rêkeftinaka cîhanî ya taybet bi navê Nîzam Roma bo nasîna vê core sizayê vê core tawanê ka çi ye û ew sizayê bo hatine diyarkirin ka çi ne. Dadgeheke bilind a tawana ya cîhanî hatiye damezrandin li Lahayê bo vê mebestê li 2002 yê bû hindê tawanê digehine astê cînosaydê yek layî biket û biryarê lê bidet. Êzdî ewil hez dikin ev tawana dijî wan hatiye nas kirin bête nasandin yan biryar ser bête dan wek cînosayd. Tu însanekî berêzî gelekî hayedarî te gelek ca û şe karesat karîne. Êzdî hej vê destewajê nakin. Cînosayd. Karesat mezintir. Mestir. Karesat renge siruştî be, renge hindek şêdî lê cînosayd egerê kesekî yan layenekî tawaneke mezin û bername hatiye kirin. Ya duê êzdî dixwazin gerentî hebit ku careka dî ev şêwaze tawan ne dijî wan dubare nebine ve çimku ev cara 74ê ye êzdî tujî qirbûnê yan cînosaydê dibin. Êzdî hez dikin çarenivîsê wan xelkê heta noke nediyar ku serî hizar kesiye hişta çi jê nizanin. Bizanin geşte çi. Êzdî hez dikin ew jimara mezin a zaroyê êzidî ku birîne mueskeratê tekfîrê û şuştina mêşkî bokirî û noke bibûne terorist li sertaserê dinyayê têne belavkirin û pişikdariyê di operasyonê di xwekuştinê de dikin. Daxwazê ji civaka nîvdewletî dikin bên harîkar bin evê xelkê vegerîneve. Çunku emrê wan pênc sal bû, şeş sal bû, heft sal bû noke 12, 13, 14 salî ne. Wekî di vîdeoyekê de heke cenabê te dît bit Emced û Es'ed du birayê têk bûn vîdeo teswîr dikin û her du çin emeliyaka xwekujiyê dikin û xwe teqînin û bi vîdeo ev tişte DAIŞ belav kiriye. Ev hemû pirsene êzdî pisyar dikin hem ji xwe hem ji civaka nêv dewletê hem ji êd herêmî hem layên navxweyî êd herêmî û êd Iraqî. Lê tiştê ez zanim ku jiyan wekî berê nayê teqebûlkirin ku êzdî bêjin hema tawanek bû ka dê carê çi lê tu jiyana xwe asayî keyneve. Bes eve nêrîn e ne ku ez wisa dibînim bes eve nêrîn e û di borîna wextî jî de xelkek jî şêtin vê nêrînê bêjtin êzdî a qebîl kirî kîşke ew jî. Tu nabînî êzdî razî ne ser çi esas? Ser esasê eva hatiye kirin hema sudfeyek bû çû bû. Heger tu razî nînin êzdî. Rojekê ji roja boçî êzdî ye hema bila bes yê Şingarê bin û evê ku cînosayd bi serî hatî bila xirvebûnekê bikin û nerazîbûnekê diyar bikin. Rojekê ji roja bila ev biraderên ku ev bi serî hatî û hindeha kes lê çûyîn û dengê we gehiştî hemî cîhanê, bila bêjine wa kesa ewên ku ev bi serî înayî werin filan û bêvan û bêvan bûn te bilê destekê ne. Ev e bûn li wêrê deverê hukmet kir bila dengekê bilind ne bi tenê welayî me nameyeka nivêsayî bo filan cenabê filan kesî ya firê kirî ya em heskên dîv çûnekê bike ya jî tavê te wêrê wekî hemîna ma. Me lijneyek çêkir û xilas û çû. Tu nabînî yanî ne ez bînim bîtin ev e waqe e çimku borîna demî û çi hereke ne bin xelk dibîştin hema ev e pê razî ne bi eva çêbûye û xilas çimku kesî çi deng nekiriye kak Nasir. Hemî bêdeng in malê xwe. Bo min behsê êkê neke li dîmaya dinyayê Ewropa bibîte dengê Êzdiya ew jî dîmayê wekî gotî bêdeng bo ve yanî me kesê nedît em bêjîn Nadiya Murad bi hemî rêz û îhtîram ve bes ka Geşte kîrê, hemo mal wêrê xilas bêdeng û çi tiştê dî lê çênebû, berhemê wê bû min, bila êk bûm berhemê Nadiya Muradê bêjît. Rast e çû perlemanê dinyayê û alemê hemiyê geriya, bes xelkekê ku cerik lê sotî, xelkekê ku karesat serî hatî destkeft divêt. Hin nevêt ez li perlemanê Ewropa wila bi kurdî baxivim û tenê xilas. Me destkeft divêt. Yanî tu nabêjî Ku wekî me gotî tu razî ne, xelkê razî ye û çing û çi nerazîbûnê dî pişt re ne. Tê dige hemû şiroveka cihê xwe de bi rastî ku her kesekî berê xwe bide te civaka êzdî noke dibînit heç ku şêwe bêdengek pê ve diyar e yan tu razî ne va çi pirseke cihê xwe de lê divê te tiştekî dî ron kem boçî barûdoxê wesa ye boçî raya giştiya êzdî ye wesa ye bi rastî jî evê fermanê yan vê cînosaydê derê xist bo me ku ew dezgeh ew muesesatê dînî civakî, roşenbîriyê êzdiyayî ne li ast vê pirsa we ya mezin bûn. Durist. Bo Neşiyane xelkekî xwe wisa hişyar ken. A bo nimûne civata ruhanî tesewir ke saliya de vê cînosaydê de beyannamekê dertê xitûn û xilas. Civata bilinda ruhaniya êzdiyê dinyayê xire. Ez rojnamevanek tinê me wan hema bilbilê bi tinê me dê deh beyannama derê xit. Belê yanî ew her. Û di îdana wî karî jî. Yanî ew ne ji wan tê te xwastin ku tinê beyannamê derê xin. Ew civata ruhanî ne. Civata ruhanî ye. Dizanî çi navekê mezin e? Lê lê civata ruhanî jî heke ez bêjim heta ketiye di bin rikêba hizba deselat de belkî wê beyannamê jî bo tê te nivîsîn ne ew dinivîsin ne mubalexe ye. Here muesesatê îçtîmaî bo nimûne eşîret, axa, muxtar, binemal hemû li berjewendiyê xwe digerên. Hemû tirsin. Hemû tirsek çavê xwe dît ku dîtin kes pişta wan ne. Bes axir eve miletek e, ne eşîretek e, ne du gund in ku dê tirsin. Bo dê tirsin, dê li kê tirsin? Tu zanî heke vê gavê em devera Badînan lêk vekeyn tenê ku êzdî pitir li devera Badînan hene û ser em bijîn parêzgeha Mîsil ve û ya Dihokê ve. Bîtin nêzîkî 30 sedê ya parêzgeha Dihokê û heta ya Mîsil jî ber biraderên êzdî bikevîtin. Yanî dê axir dê li kê tirsî? Dê hizireka Mezintir li xwe bû kê ketin? Tê digehem yanî ez dê bo te barûdoxê êzdiya tu jî wekî min tê digehî da bizanî bo çi çina te kirin. Fe em naçayîn piştê cihûd yan hewlê takekesî bidin. Bo nimûne ev muesesatê me hene. Te got ma eşîret çi tişt e? Ê civakê me wesaya eşîretî ne. Mueses Ez bêjim ev e. Miletek in, qewmek in, qewmê Êzdî ye, eşîret tiştekî biçîk e pêş qewmekê ve mamosta Yanî ev piştî 38, piştî cînosaydê ji nû ez bêjim me te Êzdî di hindek biwara de gelek muteexir bûn. Divêt xelk sîngekî berfireh wergirt xelkê Êzdî. Bo nimûne me rêxirayê civakê sivêl nebûn yan jî gelek mehdûd bûn yan jî teqlîdek bûn hatibûne çêkirin. Me kesayetiyê di navdarê cîhanî nebûn ku kesek niyasitin bo nimûne xelkek çitin bêştê ka çi bû yan dergehê dinyayê bû boyî divekîm yanî heta Nadiya Murad Şiya bibte reqem. Bes berî hingî bibûre Êzdiya jî belê kesayetiyê xwe hebûn nimûne Babe Şêx êkê şiwa ye ku Endamê civata ruhaniye û yê sinûrdarkiriye neşê tindek şita biket. Bila yek bêt bête ser şaşeka televîzyon bêt lêdwanê te twenîn Babe Şêx şêt hemî tiştî biket neşêt. Ez gelekî nêzîkî wê muessesê me, me civata ruhanî gelek rexne jî me yê teyn. Ez êk ji wan kesan me bi tundî jî hember wan hat rastim bo hindê ku ew desthilatê bidene xwe, ew rolî bidene xwe lê êt wekî me dûr dikin, dikevine di bin rikêva wê xîtaba ya klasîk ya hindê ku çi nebû. Bizabit. Yanî çi nebû ma çi ew tawanek ew dijmin bû hat û yanî xwe dinya wê re nebû. Ew jî we dibêjin. Bingehê Laliş. Yek ji muessesatê roşenbîrî yê yê piştî serhildanê ez bêjim yekemîn muessesa wesa mezin bû piştevaniya cenabê Mam Celal hate çêkirin. Xelkê gelekê baş salê di notatê da min û kekê tê bin rikêva hizbekê here kadirê wê rojnamê wê belavokê wê hemû teswîqa vî mewzûî dikin wek kêşeka mirovî û xilas. Ne yasayî ye behsê cînosaydê nekin, ne siyasî ye behsê hindê nekin kîş layan wêrê bû xeta kîş layanî bû boçî hindek Piçikêt êtîm û hindek ev kiçikêt bûne zihayê destê DAIŞ deyne wêrê du av nêt êd nêt ji wan pê denekirin û hindek harîkariyê salê carekê denê û xilas. Nebûna kesayetiyekî gelekê diyar ser astê navxwe yan herêmî yê siyasî êzdî heta hunermend, heta nivêser, heta tiştek van bara xira de êzdî gelek civakekî paşkeftî bû. Fe du sê sal pê çûn heta tinê xwe gihandine dinyayê. Hindek jî bi ser ketin hindek ne. Bo nimûne Nadiya Murad. Şev geşte hemû perlemanê dinyayê. Temam e. Obama û Macronî û Merkelê û îla axirî hemî dîtin reîsêt Iraqê, serokwezîrêt Iraqê amade bûn pêşwaziyê lê bikin. Lê Nadiya Murad û ew dezgehê Nadiya Murad çêkirî jî keyez dabû. Behsê pirsên yan layenê siyasî yê mirovî yê hindek tiştê diyê di vî babetî nake. Tenê layenê yasayî, cînosayd. Em hez dikin eva hatiye kirin bête cînosayd. Here bêje pa kî li wêrê deselat bû, bo çi web serê Şingale tu tehefuzê dikin me me şol pê ne. Em ne şên bêjin yan ne şolê me ye. Hindekî dî bila bikene şolê xwe. Tu bêyî bêjî ew xwe jî rikaberiyê li gel te dikin. Dibêjin em xwedanê di kêşa êzdiyan em dê behsê nê. Baş e dê behsê vî layenî jî bike. Yanî berî du saliya da sêyem saliyat bû çarem bû Yezda beyannameka biçekî ya tund belav kir. Baregayê wê li Duhok hate girtin, stafê hemî hate desteserkirin, hemî hate teftêşkirin. Çalakiyê wê li hemû kampa û li civaka Êzdî hatine rawestandin bo maya du sê meha heta keftiye bin rikêvê û teslîmî hindek tişta bûyî ji nû vekirine ve destkar bûne ve. Evel vê Duhokê. Tenanet yanî wisa fişareka derûnî ya mezin ser wan hate çêkirin, feqîran neşiyan bên lêdwanekê bo kenalekî wekî we bidin. Ê tundûtîjiyeka bername jî dijî civakê Êzdî tê kirin. Heval zanî tu yê li Duhok. Xelkê Êzdî xirê li Duhok. Deselata vê deverê bo xelkê Duhokê biwarî nade tindek tişta bêjin. Bo xelkekî aware hatiye vêrê feqîr hêşta cih nîne. Di bin çadirekê de jî ne xwarine ne vexwarine ne kehrebe ne hinde xizmetguzariyê seretayî li ber destî nînin. Ji nû bit xitabeka tund de dê masîreyî çi bit. Bes bes min gote te ew muessesatê Êzdiyayê ne li ast vê pirsê bûn lê ji derve. Li Ewropa revendeka êzdiya bi quwet heye. Pişikdare di hemû çalakiya de li hemû dera hebûna xwe heye. Tenanet ez bêjime te heke em kêşa kurdî û kêşa êzdî bi çekê jêk vekin bo hindê şîtal bikin tê bigehîne ve. Kêşeya kurda li van her çar welatê di Kurdistan nav hatê dabeşkirin. Belkî emrê bizava siyasî ya Kurdistanî ve sed sal borîn. Heta noke neşayne li perlemanekî wekî Ewropî lobiyekî wisa bi quwet çêkin ku jimara lobiyê piştevana Kurda bike bigihte deh yan 12 perlemantara. Di yek bûnê de lobiyek hate çêkin bi navê Cemiyet Sedaqa li Êzidiyê li Ewropî yanî Komala Dostayetiya Êzidiya Ewropî 76 perlemantara îmza kir û xwebexş li Perlemanê Ewropî piştevanê di kêşa Êzidiya Ez evê nabînim ku ew perlemantar çûne wêrê ser esasê hindê ku ev lobiyê Êzidiya çêkirî hindiyê şaraza. Ez evê dibînim heve ber êk tişt tinê. Ew jî ku. Cînûsayda Êzdiya, ew ê bi serê Êzdî hatî, ewana divêtin ev e tiştekî însanî bû, xedreka geleka mezin hate kirin, eva bi tenê hindê divêt. Yanî vî haletî ez nabînim ewî lobî tiştek kirî, çimku heke ev e serê xêr qewmiyet jî hatba, ew kese her da di gel de bin. Yanî heke bi serê birayê mesîhî jî hatba, heke bi serê her kesekî dî hatba, ew Parlamentarên Parlemanê Ewropa dibît pitir jî di gel de bûne. Ev e ne bi Pirsa cînosayd serê her miletekî bê tawaneka geleka mezin e. Bes ev e ne bi hindê ye ku ew kes ew lobiyê li Ewropa ew hindê zîrek e lewma ev kesê Vê cû da ez bo te da bo te berawirdiyekê bikim. Çimku heke heke bi zîrekê wa ba axir paviya ba vê gavê hindek destkeft heban. Hemî ewî diya min hemî ser hindê ye ku miletê Êzdî mileteke heta vê gavê hemî renga ve hatiye piştguh ve havêtin. Û dibît heta ser hestî jî xedir lê hatiye kirin. Ez ê bo te behsê destkeftê tu wê lobî kem bes li carê berawirdê kem. Perlemanê me yê Kurdistanê piştî çend sala ji nû biryar da eva bi serê ziyadî cînosayde. Piştî Doktora Rêwaz û Yeketê Nîştîmanê Kurdistan serokatiya perlemanê wergirtî. Berî hingî Doktor Yûsif Mihemed bû eva rexneka mezin arasteyê wî dikem. Behsê pirsa Êzdiyan nekir, behsê cînosayda Şingalê nekir, behsê fermana Êzdiyan nekir heta ji Hewlêrê hatiye derêxistin. Wextê hatiye derêxistin lêdwanek bo sosyal medya de got ev hêza îna min heke bergirî Şingarê kir ba Şingar nediket. Bo jî berî hingî nedigot. Nedigot. Ber pirsê siyasî û mesleheta hizbayî wesa dixwest behsê pirsê neket. Lê piştî yeketiyê wergirtî sêy heşt par hemû perlemantar hazir kirin û bi zorîna here zor hemû ez min ageh jê ne ku kesek hebû deng nedayî. Dengdan ser wê pirsê kir ku eva bi serê ziyatî cînosayde û tivêt perlemanê Kurdistanê û damûdezgehê hikûmeta herêmê Serastê dinya û herêmê şol bikin ku ev pirse bête nasandin wek cînosayd. Ev e pêngaveke mezin û ber çend direng hat. Heta noke Perlemanê Iraqê rûniştin ser neke û biryar ser nede. Lê Perlemanê Ewropî kir. Destkefta wî lobiyê perlemanê dibû te bêj. Kekê şirove divêt. Temam. Min gote te ew tawana cînosaydê li gor yasa yan rêkkeftnama Nîzam Roma dibêjinê. Eva sala 1951 hatiye da îmzakirin. Gelek dewleta îmza nekiriye. Ew rêkkeftine tawanê cînosaydê didete nasandin. Li 2002 li gor wê îtîfaqiyê sehkê çend sal, şêst salek borîn heta dadgeh hate çêkirin, dadgeha bilinda tawana yan tawanê nîvdewletî. Ew dadgehe dê çawa şêt li Iraqê bêt vekolînê biket û dadgehê li vêrê çêket. Iraq ne endamet Nîzam Roma da. Yek ji mercê wê ew, ew dewleta tawan lê çêbit vêt endam bitit rêkeftinê de da otomatîken vekolîn tê de bêtekin. Heke ne endam bit, çi Iraq ne endam e, rêkeka diyar. Divê civata ewlehiya nêvdewletî biryarê bidet ku li welatekî cînosayda çêbû mehkeme biçit vekolînê biket. Ev e pênc sala texîr bû. Hewlêt Feransa ke endameka hemîşeyî ya civata ewlehiya vîto hey û bi tiriya perlemantarêt Fransî endamên tu yê lobiyê de ez xwe endamî wî şandê êzdiyam soz dan gotî em dê zextî li Feransa gîn Feransa vî melefî li Encûmenê Ewlehiya Nêvdewletî azirînit û biryar lê bidet ew bi biryar dan weke lijneka nêvdewletî li Bexda hatiye karê xwe diketin serokatiya bi navûdengtirîn Mihamî yan mafperwerê Berîtaniya jî bi eslê Pakistanî navî Kerîm Xan e. Tîmeka mezin li Bexda çêke, noke şol diket, belga, vîdyoya, çavpêkeftina tehqîqê diket û bo hindê ku dadgehek bête kir. Ev e destkeftê wê lobiyê bû ke destkeftekî neyê kêm e. Ji bilî harîkariyet mirovî, ji bilî meselêt licûê, ji bilî meselêt lemşemla xêzanî li Ewropa yanî gelek tişt hebûn. Em dihêne ve navxwe Herêma Kurdistanê de. Berî Sêyê heşt berî kiryara cînosaydê bête encamdan, tête gotin bît heta xelkek nava Şingarê bi xwe de bihêt yan derdorê wê ew gundê tey dibêjin, bît hindek hêzên siyasî haydariyek hebît ku dê cînosaydeka bi vî şêweyî çêbît yan dê hêrişek çêbît ka dê ew hêrişe çenda mezin bîtin yan jî bîtin heta ew fikre nekirbît ku dê bi vî şêweyî hindeya mezin bît yanî Tenê ku dibîtin rojeke dê vekêşî tu hindek xelk dê ji nav çin û dibîtin ev hizira hosta mezin nekiribîtin. Caran bête wek ku yek ji kesayetiya û nêzîkî van van kiryara hemiya û di nava xelkê êzdî jî de tu çi dibêjî? Piştî ketina Mûsil û Tilafer. Şikeka mezin çêbû. Ne hemû amaje berefindê bû ku armanca DAIŞ ya dîfra Şingal e. Temam. Lê ew layenê hukm li Şingal dikir. Rojane Piştrastî da xelkê netirsin. Em dê bergiriya Şingalê kin. Şingal şerefa Kurdistanê ye. Kes netirst. Tenanet wê berî çend rojeka pêrişa DAIŞ xelkek hebû eger bo nesaxiyê jî hat ba Duhok bes xêzan ba ne yek du kes ba ne vedigerandin gotî hûn ê revin. Hûn ê dudiliyê bo xelkê çêdikin. Em Şingalê bernadin. Ew bû hatine başûrê Şingal gelek nêzîk yanî Beac û Bilêc û gundêt Erebayê dorêt gundêt Êzdiya. Hatine me eskerê kempê li bakurê çiyayê Şingal. Zimar jî êxistin hêşta nedihêlan xelk revit. Ji bilî hindê jî nîveka Şingal û Rojava satirek lê dabû, xendeqek. Elasas da têroristê DAIŞ hatin û çûnê nekin. Ênê rexê dî YPG ne vî rexî Êzdî ne yanî têroristê DAIŞ dê di kîrê re hatin û çûnê ket. Her hal hêzeka mezin lê bû ya serbazî ya emnî ya hizbî ya cemawerî. DAIŞ êriş kir bê yek teqe, sifir teqe, sifir bergirî, sifir berxwedan ji layenê wê hêza hukimran ve ew xelkê medenî yê sivîl beref wî qederê reş hêla û ew hêze helhat. Kî ve re çû, kî re revî, çawa xwe derbas kir, nê ne deh pêşmerge bûn, ne du efser bûn. Top û tank hebûn, muderre hebûn, çekê giran hebûn, hemû berze bû, hemû çûn. DAIŞ jî bi nêzîkî sîh searê Toyota, her yekî bi keysî yekser daxilî senterê qeza Şingar bû. Yek kesî berxwedan nekir, bergirî nekir, tenê hindek xelkê gundê Zoman ku di nîveka çiyayê Şingal de ye, zayden du sê kesê Yê di xibret mecalê eskerî de yan serbazê Iraqî bû yan pêşmerge bû, êzdî bû, bo bergiriyê ji gereka xwe yan ji gundê xwe yan ji binemala xwe hindek teqe kir. Wekî dî Girzerik û Sîba Şêxidrê xelkê teqe kir. Kesî dî nav dane bû. Xelkê berxwedan kir. Heke berxwedana wan her du ciha jî neba, bi tirş 70 sedê ji xelkê başûrê Şingal dakefte destê DAIŞ. Ew berxwedana li her du cihatekê wekir DAIŞ çekê texîr bid senterî negirt xelkê xwe xilas kir ço ço ya. Lê ew ew cihê li wêrê ew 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 deselata li wêrê wesa piştrastî da xelkê. Ku hiç nîne, netirsin. Divêt evro berpirsyar bit bersivekê bidet. Madem te xelk wesa bêminet kir ku li malê xwe binvin û bijîn û jiyana xwe ya asayî bikin te bo bergirî nekir. Axir kî ye dê vê bêjîte vê hêzê? Nê her kiyanê êzdî ye dê vê hêz vê vê gotinê bêjîte. Dê vî dengê nerazîbûnê bilind ket, dê vê xirvebûnê çêke, dê vê babo bila beyanname jî bin bila çêke. Nê xwe beyanname ka no derkevîtin ku filan kes te ev xedre li me kir yanî. Belê belê. Heta vî hetî. Belê fişareka mezin hate kirin xasan du salê ewil yê fermanê naçar kirin. Serokê partî Berêz Mesûd Barzanî Soz da Êzdiya ku ew kesê di kêmtir xem li Şingarê bêne sizadan û dadgehek bête kirin bizanin hokarê diketina Şingarê. Sozek e, belge ye, vîdeo ye dihête kirin ku sozek hatiye dan û îtirafek a zimnî ye ku hinde xelk li wê bîn te ve te sozek a dayî belkû ji bîr kir. Yê dewrûberê tu jê jê tête xwastin bîrê bînin çunku ew meselen heke serokê hizban ba heke serokê hizban ba ew soze dayî Rojane dabêjimê, dan nav çava dem, kombûneka eslê baman ê kêzî dabêjînê, tev soza dê were soza xwe beser, yan te biwa got, yan hizba te kemtir xem bû, yan ez dabêjimê sîcê bilbil bû kadirê tê derê xe, yan tu dabêjê sîcê nasir bû kadirê te bû fesil ke û siza de. Heke hizban ba. Lê ew êzdiyê di nav partî de gerek vî tiştî li bîra serokê hizba xwe bînin. Wekî dî jî ser astê nêv dewletê min gote te lijneka bilinda tê te kirin, tehqîq tê te kirin. Wextê tehqîq tê te kirin kesê kemtir xem jî dê ê ne diyar kirin. Zor baş. Kî dê birînê vê cînûsaydê sarêj ket? Kî dê şêt dilekî li dilê va mirova det? Kî dê şêt tiştekî bû bêjît hizir ken eve dê rojek roja bîte firyad resê wa? Kî dê şêt ew roja reş Her çi nebî çirayekê di nav wê de hilket. Êzdî li hîviya vî mirovî hene yan ne li hîviya vî mirovî ne û heke li hîviyê bin dê kî bît yanî? Yanî ez wek wek fikir wek mebde ez ne li gel wê nazeriyê me ku firyat resek bêt êzdiya xilas ket yan layanek êzdî xwe. Çunku heker vî dest û darî bît mamosta wekî ku tu dibînî çi kesayetî çênebûn û çi kes nebît berevaniyê li xwe biket û yanî ne mumkin e ve dubare jî bît. Ez pirsa te geştim û manê min got te êk Mezintirîn karê di kuêzdî dikin, hez dikin gerentiyekê bi dest bîn ku ev tişta dubare nebitene. Kesayetiyek rabit bi te firyat rez û serkirde me ew jî taqî kirin. Derketin fişareke basît ser hatekin çûne di bin layanê deselatê de. Me xelk rakin û me bilind kirin û me danan. Ez ne li gel vê tewcê me. Çunkî ew layanê diyê dijî van pirsê me bo te gotin şol diket şiyantir e, bernametir e, merkezîtir e, baştir şol diket. Vêt em danpêdanê bikin. Lê ev birîne Ez ne li gel in bê tecbîr kirin û nayê bê tecbîr kirin jî. Fermanê berê êzdiya gele stran serhêne, çîrok serhêne, lê mêjûyê wan teqrîben ne diyar in. Dibêjin fermana Ferîq Paş. Firmana Wehbî Paşa. Firmana em nizanî çi bû çend e jimara qurbaniya çawa bû kîrê bû noke ev bû dokument me bo xelkê isbat kir demê me digot ev 73 cara qetl û ama Êzdiya te kirin digot ne mubalexe ye wesanî ne û Osmanlî bûn yan Ereb bûn yan eşîretê Kurda bûn hicûm dikirine gundekî ew bes ya giştgîr nebûn. Ev ê selmand ku nexê ya giştgîr e. Ku ev tawanê dijî Êzdiya te neke bername tê nekir. Bo ji navbirina vê pêkhate resena Kurdistanî û Iraqî. Ev birîne nayê tecbîrkirin û ez ne li gel bê tecbîrkirin divêt her sal bête saxkirin wekî holokosta Yehûdiya. Axir saxkirin hes hemû mesela bête saxkirin bî tiştekî giring nebî yê mezin nebî ha her sal. Em di gel hindê ne bi rih û rêşal ve ev e bête Belê belê manê heke tecbîr nekeyî newel dîfne wê yanî pirseka mezin e wekî pirsa cînosaydê ne bi salek û duwatê têklayî kir. Temam. Noke zî daxwaza Bes parastina. Şeş sala ji de seredav dest mirovî dikevin. Noke lijneka li vekolînê nêvdewletî ya li Bexda. Min bo te amaje pê kir ew bo min bi xwe amajekî yan pêngaveka geleka dilxweşker e bo min şexsî. Îşala ya dê la hemiya jî diyar bike. Layenekî dî jî noke li Şingarê hebûnayî heye ku Zor giring ya yê beşe. Xelkekî vêrê ferz xelkekî îdeolojî çêke here berê xwe bide xelkê çat axo ça bergiriyê ji doza xwe dike tişt hebûna xwe dike. Mamosta pisyar li vêrê xwe ferz dike. Vê gavê piştî borîna şeş sala Şingar destê kê de ye? Şingal noke bedaxa ya bê xelk bû şinû xelk vedigerte. Yani xelkekî kêm lê bû lê Şingal destê ziyade ye. Xudan îrade ne. Vêca layenê vêrê dibêt par PKK ne nizam çî xelkê îdeolojiya Ocalanî xelkê Êzdî xudan îrade çêkir. Min dilê min gelek xweş e ev e. Ez ne Ocalanî me ew çi cara jî belkî negehme rewtekî wesa hizir diket min rê jî boye. Xelkê Êzdî fêr kir ku bergiriyê ji xwe bike çekî raket nerevit. Xelkê Êzdî fêr kir ku hebûna wî girêdayî resenatiya girêdayî hebûna vî welatî ye, welatê Mîzobotamya ye. Xelkek Êzdî fêr kir ku ayînê wî ayînekî gelekî kevnê ariyê kurdî ye. Geleke xelk rêzê li wê ayînê bigirin, ne bi îhtîqar û bi kêmî teamulê li gel bikin. Takekî Êzdî yê ew helgirê wê îdeolojiyê rojekê xwezî dest daba mêvanê tê stodyo bal verê lê neşên bêne Duhok. Di xîlalê sê çar salê di perwerdekirinê de bila bêt behsê hebûna Êzdiya biket. Em hêşta gotara me geleka kêm e li ast gotara wan a. Xelkê wekî Mam Zekî û Şehîd Zerdeşt û berxwedan û tolhildan û nizam ev nave berînan ku min bi xwe dîtine çûme me eskerekî wan ê tedrîbê kiçê êziyê emrê wan 19 sal û 20 sal û 22 sal çekdar û kemîna derdikevin rêya DAIŞ de DAIŞ jê tirs bo min gelek bû ev e. Berî noke rev bû, tirs bû, teslîmbûn bû. Bes xwe parêzî bû zêdetir nebû. Xwe parastin jî nebû. Ev rev yanî heke tu rojekê şê Heke we li Şingal stodyoyan kamîrê xwe virekin bes bila kesekî agehdar bo te diyar ke çend gund û erdê êzdiya xelkê reviyê hêlay bo ereba çunku dewr û berê wan xelkê çavsorî lê dikir. Heta li vê Kurdistanê jî erdê me bi xwe. Boçî xelkek nebû îman bid ku hebûnayî girêdayî axayî ye. Noke xelkê helgirê îdeolojiya çepa Ocalanî behsê du sê devera dikir. Berî 80 90 sal e ji êzdiya va maliya erebî lê ki erdê me derkevin. Zor baş. Û derê xistin jî û çone wî erdî. Kak Nasir dayê min hinde birader her dibêjin demê te dîmahîk hat min hez kir heqîqet ez vî babetî pitir gengeşê ser kem û îşallah roj jî dirêj in heker xwedê emir da. Zor zor supas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Axivtinên te gotîn em ê se'kên îşallah emelekî bo me çêkin. Hêviya Xwedê. Em jî ku hêvî ne. Spas bo te jî û destê te xweş. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz. Spas bû ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Heger ji kerema xwe Xwedê emir da me, di xelekên bihên jî de bîner û guhdarên me bin, dê supasdarên me bîn. Bi xatira we.